Her ku peşbirka bo seroktiya Amerika germ dibe ber bijar bandorê dengdaran dikin ku mafê ji birnê yan kurtajê bo jinan mijareke serikî. Roja duşemiyê salvegera pêncû yekan ya wê qanûnê bû ku bi federalî mafê ji berbirina zarokan diparêze. Cîgira serok Kamala Harris serdana Wisconsin kir ku piştgiriya rêveberiya Biden ya ser mafê kurtajê û hemî mafên din yên jinan nîşan bide. In America, لأمریکا نابد کو آزادی بتدانیان جی پیشکش کرن. آزادی مافی میا و دنافوی آزادی دا بریاردانا سرلش مروویه. نابد کو حکمت بیجد هون چه بکن. Serok Joe Biden ku Katolikekî dilsoze ser jinavbirina zarokan fîkarên xwe yên kesane anî ziman. Lê roja duşemiyê wî biryara dadgeha bilind ya 2022 ku ew qanûna ji berbirinê da asta federalî de betal kir û biryara ser mijarê da destê eyaletan mîna neheqî binav kir. Dengdarên ji bo parastina mafê ji xwebirinê deng dane. Lê her eyaletê hewcedariya me bi van parastinan hene. Giştina lênirîna saxlemiyê divê ne girêdayî navnîşana hemolatiyan be. Alîgirên berbijarê nihayê komariyê seroktiyê Donald Trump dibêjin ku ew dijî ji berbirina zarokan e. Lê helwesta wî guherî û nediyar e. Serokê komariyê civata nûneran di meşekê ya dijî kurtajê ya li Washingtonê dijberiya xwe diyar kir. Wî got ku ew jî di encama dicanîbûneke ciwantî ya neplankirî de ji dayîka xwe bûye. Em van qanûnan derbas dikin û îro dimeşin. Da ku mirovan ew bawerî hebe ku her zaroka ku ji dayika xwe nebûye mirov e. Xwedî nirxekî mezin ew divê neê piştgih xistin. Bizavkarên dijî ji berbirina zarokan dibêjin ew kêfxweşin ku dadgeha bilind biryar carekedin daye destê eyaletan. Lê niha divê dengder biryar bidin ku kîja serok wê keşeyê çareser bike. Ez her wiha nizanim ka baweriya min bi Donald Trump jî heye. Wî bi erkdarkirina dadwerên dadgeha bilind ji ber xwebirin betal kir. Lê tevgera me ya dijî mafê ji ber xwebirina zarokan û siyaseta Hekimran DeSantis ya li Floridayê jî rexne kirin. Ez bi rastî nizanim Trump li ku radiweste ji ber ku ew behsa gotarên her du aliyan jî dike. Loma ez di derbarê him Haley û him Trump de jî nezelalim ji ber ku ez li ser helwesta wan bifikarim. Mafê ji berbirina zarokan di sindoqan de bi dengderên li eyaletên ji Kaliforniyaya liberal heta Kansas ya konservatîv hat pejrandin. Eyaleta serikî ya Ohio ya herî dawî bû ku di dawiya sala borî de bi ji sedî heftî û pênc dengan guhertina destûrî pejrand ku xizmetên wek mafê ji navbirina zarokan mîsoger bikin. Dengderên Amerîkî wê di meha mijdarê de ser sandoqan nêrînên xwe diyar bikin. Ji bo raporta Anita Powell, Özlem Yasak, Dengê Amerika.